Heyva Remezana pîroz rolek xwe ya taybet heye di civaka misilmanên cîhanê de bigiştî û nexasim li cem miletê Kurd. Lê wekû diyara manga Remezana îsal û tenebûna elektrîkê û av û nan miletê Rojavayê Kurdistanê pir zehmetî dikişînê û ev bû sedemek sereke bo bêhtirîn xêzanên herêmên Kurdî dest bi koçbarinê kirine. Xelkê bajarê Girkêlegê û herêma Wênegê jiyanek pir zehmet dikişînê nexasim di germa havînê de. Pileya germê digihê 46an û ji ber girêdana nan û avê bi elektrîkê re heye, ji ber girannerxa embêra ku peyda dibûn, bêhtirên xêzanan nedikarîn bibine xwedî elektrîk. Me bê av û bê kehreb û bê gaz û bê nan me derbas kir. Berî heyva rojê me got Xwedê biqedên belkî heyva rojê xweştir bê. Ve heyva rojê hat hûn gêra me dibînin ne av heye, ne gaz heye, ne kehrebe heye. Êdî ka kehrebe tê av nîne. Av werê kehrebe nîne. Em mecbûr dibin em weledê xwe pê dixin. Heta em weled pê dixin av hildê bandî em cîranê me hemû aciz bin. Em hêvî dikin hûn helekî ji wed'ê re bibînin, ji avê re, ji kehrebê re, ji nên re. Milet hew karê. Yani dixwazin ev piçka miletê me ew jî ba. Alemê gelekî mitale kir wextê ku va rojiya Remezanê hat. Ji ber gelek zehmetî û gelek nuqat hebûn pê difikirîn. Digot ya Rebî em ê çawa vê rojiya Remezanê em ê vê zehmetî û vê astengiyê kişênin, ne av e, ne kehrebe ye, ne gaz e. Û niha kêlika wextê kete heyva rojiya Remezanê de gelek misilmana di wê tengayiyê de rojiya xwe girt û hemilandin. Ew bêavî û ew nake hemilandin lê niha kêlika xwarin jî aliyê madiyetê de jî alem feqîr e û tişt biha bûne û ji wan nayên tişta bikirin. Yanî tişta kêlika xwarina xwe çêkin tişta dima ji xwe re dikirine beradê de û ji paşîvê ji xwe re germ dikirin û dixwarin. Niha ew jî nîne berade nînin xwarin di berada de ef nikin. Kehrebê de em bêr anîna. Welidê mezin ayîne em bêra dikişêne mala ê lê ji gelek feqîra nayê ve em bêra bikişênin. Heta ew em bêrê dikişênin jî êvara hemûyî kehrebe nîne. Û niha mesela weke me me mator pê xistiye belkî ji hineka tê û ji hineka nayê. Yanî wedeyê alemê nahemlênê inu em bêra bikişên matora vêca em hêvîdar in gelekî arîkarî bi me re bibê. Em rojiya xwe digirina misilman in bes av ji ber avê û kehrebê ku kehrebe hebe avê hebe. Xwedê saetekê din 5 saetan hatin. Carna 10 saetan hatin. Carna 4 saetin, saetek 4 saeta ya. Em helikîne yanî ji ber kehrebê. Wet em hêvî dikin ku kehrebê bidine me. Yani ser saetek ne ji hemû kesî nayê ku welda bikirê û bişuxlênê. Piştî van hevdîtine, got çi guh heye ku guhdarî bike li van kesên bêxwedî yan çi proje heye li cem her du encûmenên Kurdî ku vê pirsgirêkê çareser bike. Berzan Husên, Televizyona Ark, Girkêlegê.